Felek li vir e. Bi rastî Felek li ser sosyal medya gelek aktîf e. Dengê te gelek ecêb e Felek. Tonê dengê te, tonê dengê te ne normal e bi rastî. Ew helbestên ku tu dixwînî, îro min vîdeoyek dît tu dibêjî roj baş, piştre tu dibêjî roj, dibêjî roja me ne baş e. Û vîdeoyê tu belav dikî tesîra wê li ser gelek kesan çêdibe, tesîra wan vîdeoyan. Gelek spas. Erê bawer im. Kesekî te li Şêx Meqsûd Eşrefî heye? Naa. Na kesê min ên taybet tune ne lê heval nas hene. Li wê derê hene. Û erê erê û îja kesên ku ez bibêjim ez nas dikim malbata wan li wir hene wisa. Gelek in. Erê miletê Efrînî. Çima rojava ne baş e? Ez çi bibêjim mamoste? Ez naxwazim îja werim Hêza wî miletî bişkênim lê pêwîst e em carekê hinekî rasteqînan bibînin û em hinekî tiştan bi rastî bi nav bikin. Em di paş re nezîvirin, em rast bibêjin. Çi bêjin mesela? Em bibêjin ka çi çêdibe li wir. Em dibînin çi çêdibe lê em bi navekî din dibînin çi çêdibe. Ez dixwazim berî gişt çavê her kesî bibim ser wê mijarê. Me hewşekî berê jî qal kiribû. Em dibînin vîdeo li ser civakên mîdyayê, em dibînin çi çêdibe. Ez rûyê vî kesî dibînim kuştî ye, li erdê ye, zarok e, dinalê. Ez dizanim ev kurd e. Bi kurdî diaxive ye. Lê ez di binê de dixwînim, dibêjin ku kurdan li van xistiye û ev ereb in. Ez di vê rewşê de ez ê çawa baş bibim? Ew tiştê ku li ser serê miletê me tê ji aliyekî û ew ew derewên ku li ser civakên mîdyayê digerin li aliyekî û ev jî bandorê li ciwanan dike. Em xwe nexapînin. Ev tişta bandorê li ciwanên me dikin ji ber ku ew bi şêweyekî ne normal tên. Ew bi şêweyekî diaxivin ku em yê zalim in, em yê dagirker in, em yê pîs in, em diçin li wan dixin. Tevî ku nayê bîra min ti caran kurdan êrîşî kesî kiriye. Tim em di mala xwe de ne, em miletekî gelek ji jiyanê hez dikin. Em gelek ji jiyanê hez dikin. Em heta şehîdên xwe em bi lîliyan pêşwaz dikin. Lê Dema ku tên, tên li cem me, em nikarin em bibêjin a temam em ê rûnin, em ê tiştekî nekin ji ber ku em biaqil in. Na pêwîst e em ber xwe bidin û bi şêweyekî ne ber xwe bidin bi axaftinan ber xwe bidin. Îja dema em çekê xwe radikin, em şerê wan dikin, em xwe diparêzin. Lê ew tên dibêjin na wan êrîşî me kiriye, wan şerî me kiriye. Îja Şerê te hene, helbestên te hene Felek. Erê, erê helbestên. Hez dikî yekê bêjî? Eger bîra te de hebe. Bîra min de hene. Bêje yekê xweş bêje ne hê. Ku te nivîsandibe bo ew bûyerên niha çêbûne. Hene? Bûyerên niha tune ne. Li ser li ser ez naxwazim zêdetir milet xemgîn bikim. Ra. Belê. Temam. Bila bila xwe amade bike me paşê dik li ser vegerin cem te li ser bifikire. Ez karim bibêjim. Bêje bira bêje. Heye bila kerem bike. Erê ez dikarim helbestekê li ser Zarokekî ku sêwî maye li ser gora bavê xwe sekiniye ez karim bibêjim. Lê tiştekî bînim bîra we bîra xwe jî ku em di nav agir de bin jî hêviya me tim heye. Belê. Ji ber wê ez dibêjim ez zarokek bi hêvî me. Hêviya aştî û azadî me. Li welatê mirinê piştxar û porsbî me. Ez ê bifirim. Ez ê bifirim hûn nikarin baskê min jêkin û ez ê bibêjim hûn nikarin zimanê min qut kin. Ez ê herim ta asîman û ji tavê re bibêjim derdan, derdê gelê azadîxwaz, gelê qehreman û mêrxwaz. Tona tona ya te ku dibêjî gelek mirov hêvîdar bimîne ew gelek gelek giring e. Vêca ku. Hêvî hêvî pir giring e. Hêvî giring e lê Mamoste ne em hêvî di dilê me de heye temam lê pêwîst e em rasteqînan bibêjin bibînin ji ber ji ber wê tema em rasteqînan dibînin em dikarin xwe biparêzin bêhtir biparêzin derewên dijmin bawer nekin mîdyaya dijmin bawer nekin em bibînin li cem me çi çêdibe.